Bismillahirrahmanirrahim. Ni'metên Allah Teala. Heger ku em bijmêrin em nikarin xilas bikin. Ev tiştê ku hûn dibînin weke destekî ye. Ji naylonê hatiye çêkirin. Li ber vî destê ku Allah Teala xuliqandiye fotokopî, kopya hatiye kirin. Zarokek jî zanê ku hostayê vê heye. Destek. Lê wan kafira xwediyê vî destî got ev telî daye me, ev dest daye me, em qeîşê xwe em pê dikin. Kafir vêya nabînin. Zanibin jî ku Rebbê wê Allah Teala ye, ji qanûn û nîzama wî re, ji Qur'ana wî re teslîm nabin. Haydî ferqa misilman û ferqa kafira ev e. Gava li vê naylonkê mêzênin, a wala dê mêze kafira çi çêkiriye. Em dikarê xwe pê bixorênê. Lê ev destê ku Allah Teala daye, ez ina wê çawa wezîfê dibînê. Dikarê tayê xwe pê girêka bike. Dibê ez ê girêka vekim. Ez ina Allah Teala telî çilo çêkiriye girêka veke. Bişkokê xwe veke, bişkokê xwe darê. Newlo, mez Allah Teala bi çiqa îş daye. Ev neynokê pê ve. Got ne ji van neynoka bê tu nikarî ti îşekî bikê, tu nikarî rajê tiştekî. Tu nikarî xwe bixorênê. Êdî ey kafir no. Hûnê rabû rûn hûnê bê wala kafira nizam çi çêkiriye. Kafira nizam çi çêkiriye. Yaw ka Allah Teala Çi çêkiriye li kaînatê mêzênî ji xwe re, li wî însanî mêzêne. Allah Teala ew însan xuliqand. Ew mîjî, ew aqil, ew çav Allah Teala daye da. Ez bê kafira wela ev qundira çêkiriye. E yaw ka ev qundira tu dixê lingê xwe de, piyê xwe de. Kê ew pî daye te, kê ew ling daye te. Ku Allah Teala neda bane te. Tê çawa bikî? Amin. Ev ya kevçîkê qundira ye. Da tu rehet qundira xwe pê têxê piyê xwe de. Şekala xwe têxê piyê xwe de. Hostayê vê qundirê vê şekalê tu zanê. Yê ku ev kevçîk çêkiriye tu dizanê. Lê yê ku ew pî daye te, ew dest daye te, ew ling daye te, ew çav daye te, ew guh daye te, ew ziman daye te, tu çima wî nas nakî? Tu çima ji qanûn û nîzama wî re teslîm nabî? Ew pêxemberê ku şandiye Muhammed aleyhissalatu vesselam dînê ku şandiye tu çima qebûl nakî ey kafiro?